Her rojeka bi ser azadkirina Mosilê ve borîtin çendîn çîrokên seyr dihêne aşkerakirin. Edîba Ehmed ku beriya daiş bihête Mosil deyka çar kuran bû û jiyaneka xweş digel hevjînê xwe diborand. Belê ji nîşkekê ve sê kurên wê hatine tîrorkirin û zêdebarî serbirîna hevjînê wê bi destên çekdarên daiş. Arju minhum musaadetî. Ez hêvî dikim alîkariya min bihête kirin. Daiş hat û hevjînê min kuşt. Kurekê min teror kir, kurê duwem jî kuşt û yê dîmahîkê jî teror kir. Niha min neviyên hêtîm hene ku jimara wan şeş in. Kurê min xwe jî hêtîm e ji ber ku bavê wî hate serbirîn. Ez jî bi xwe karmenda hikûmetê bûm. Lê ji ber wan serhatina min karê xwe bo salekê hêla. Niha ez daxwaza alîkariyê dikim û ez jî zivir mev ser karê xwe. Ji ber ku ez niha van neviya xwe dan dikim û xaniyê min jî yê kirê ye. Edîba fermanber bû belê noke moçê wê ji layê hikûmeta navendî ve nahête mezaxtin. Lewma neçar bûye karê dirîna cil û bergan diket bo wê çendê nanê neviyên xwe peyda biket. Exeyit ewel şê exeyit indî mekîna. Ez karê dirînê dikim. Min mekîna dirînê heye û tiştên ez çê dikim ez pêşkeşî rêxistiyên nûjdarên bê sinûr dikim. Niha ez li wir hatîme wergirtin. Spas bo Xwedê heta astekî baş e. Lê tinê tiştê ez dixwazim min vegerîne ser karê min ê hikûmetê. Hejî gotinê ye daiş kurên Edîbayê bi tuhmetên cuda cuda tîror kirîne. Êk ji ber ku polîs bûye û yê din roja dengdanê wek çavdêr hatibû wergirtin ji layê Komîsyona Balaya Serbixwe ya Hilbijartina ve û yê siyê bi tuhmeta wê çendê hate tîrorkirin ku peywendî digel hêzên pêşmergeyî hebûyne û zêdebarî serbirîna hevjînê wê bi tuhmeta wê çendê ku êk ji serbazên leşkerê Iraqê bû. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.